Dudu, Di pêxîrtengiya Rojhilata Navîn de çareseriya modernîteya demokratîk. Diyardeyên civakî nerm in. Di nava yên pir pêxîrtengî de jî timî îhtimalên çareseriyê yên piralî hene. Pirsewe, tesewirên çareserî xwe dispêrin wan, têkiliya wan bi heqîqeta civakî re hene. Diyardeyên civakî mîna diyardeyeke fizîkî yan jî diyardeyeke kîmyewî bi qanûnan nayên pîvan û bi wan ve nayên girêdan. Ferdê xwedî heqîqet ji aliyê civaka xwe ve tê diyarkirin. Mirov nikare li ti ferd yan jî xwediyê heqîqetê serwext bibe heke mirov civakîbûna ew pê ve girêdayî ji nedîtî ve were. Ji ber vê her çiqasî sosyolojî zanista herî dereng bi pêş ketiye jî dîsa di serê wan zanistan de tê tim û tim pêdiviya xwe bi xurtkirin û gihîştinê dibîne. Mirov heta civakan fêhm neke, di derbarê pirsgirêkên wan de nikare xwe bigîne çareseriyên para wan a heqîqetê zêde. Ji bo mirov pêxîrtengiyê civakî jî fêhm bike, hê bêhtir pêdivî bi têgihiştina civakan a heqîqetê heye. Di kêliyên pêxîrtengiyê de civak ji hev de dikevin, ango di van kêliyan de heqîqetên wan vediguherin. Pêxîrtengî bi agahiyên berê yên di derbarê civakê de ji hev nayê derxistin. Ji ber ku ji hev nayê derxistin, alternatîfên di çareseriyê de para wan zêde jî dernakevin holê. Di encamê de çi qasî heqîqetê bigire nava xwe wê ew qasî jî para çareseriyê diyar bike. Bi gotineke din di çalakiya civakî de tişta serketinê diyar dike hêza heqîqetê ya wî tiştî ye. Heqîqet bi xwe jî di diyardeya civakê de para hêzên jiyanê û maneya wan îfade dike. Îfadeyên para wan a heqîqetê zêde jî li gorî temsîla hêza jiyanê û maneya wê ya di nava diyardeya civakê de diyar dibe. Modernîteya kapîtalîst Rojhilata Navîn fetih kir û li gorî tehlîla dawî ev ji serdestiya heqîqeta wê ya civakî li hemberî civakbûna Rojhilata Navîn e. Civaka Rojhilata Navîn li hemberî modernîteya kapîtalîst bûye civaka ji rêûresmê, lewma li hemberî heqîqetên modernîteyê êdî ti şansê nûnerên heqîqeta vê çandê yê serketinê pêkan nîne. Bi kurtî, li hemberî heqîqeta Rojava heqîqeta Rojhilat lawaz bû û naçarî têkçûnê bû. Mirov nikare têkçûnê bike malê tevahiya civakê. Yên têkçûn xwediyên fermî yên heqîqetê bûn ango desthilatdar û dewletdar bûn. Ji ber ku heqîqeta serdest heqîqeta wan temsîl dikir. Têkçûn di tevahiya jêrsazî û jorsaziyên sîstema dewletê de bû. Eger ên têkçûn di asta man û nemanê de li ber xwe nedin, temsîla heqîqeta nû êdî wê girêdayî hêza hegemonîk be. Ew êdî nikarin zîhniyeta civaka xwe û îradeya wê ya jiyanê diyar bikin. Ew êdî weke saziyên ajan û hevkarên hêzên hegemonîk di berdêla misogerkirina jiyana xwe de tenê dikarin xizmetê bikin û bi vê berpirsyar in. Lê mîna gewdeyekî bêserîmayî, gewdeyekî civakî li naverastê di cihê xwe de diperpite. Çawa ku me qala wê kir, bi vê perpetînê re yan wê birize, ji hev de bikeve, di nava civakbûn û desthilatdariya nû ya modernîteyê bihele tine be, yan jî wê ji ber karektera xwe ya nerm, bi gewdeyê xwe yê teslîm nabe, wê bi zîhniyeteke azad xwe bigihîne biryara jiyaneke azad, ango ji pêxîrtengiyê bi zîhniyeteke bêhtir azad derkeve û gav bavêje. Bê guman bi pêşengiya vê zîhniyeta nû gav avêtin, bi para heqîqeta wê ya nû ve girêdayî ye. Li şûna felsefe, huner, îdeolojî, zanist û hilberîna ekonomîk a fetha modernîteya kapîtalîst mimkun kiriye, zanist, felsefe, huner, îdeolojî û ekonomiyeke hilberînê ya nû wê serketina vê gav avêtinê diyar bike. Ev jî tê maneya modernîteyeke nû. Ji civakeke rêûresmê ya têkçûyî gavavêtina ber bi civakeke diçe serketinê ango bi modernîteyeke alternatîf a ji modernîteya kapîtalîst dibihure rizgarbûna ji pêxîrtengiyê bi awayekî serketî pêk tê. Civaka sosyalîzma pêkhatî bi sedema ku nikarîbû xwe bike modernîteyeke cuda ji hev de ket. Ji her sê hêmanên modernîteya kapîtalîst nebihurî. Jêbihurîn li aliyekî, kapîtalîzma burokratîk û her sê hêmanên wê zêde bi kar anîn. Di encamê de para heqîqetê ya avahiyên civakî yên ku wê çêkiribûn li hemberî para heqîqetê ya modernîteya kapîtalîst, lîberal lawaz man, lewma têk çûn û ji hev de ketin. Li vir kapîtalîzma burokratîk li hemberî kapîtalîzma lîberal têk diçe. Kapîtalîzma burokratîk ne bi tenê nikarîbû xwe weke modernîteyeke cuda dîzayn bike, her wisa nikarîbû ji modernîteya kapîtalîst a lîberal bibihure û xwe weke modernîteyeke nû ya kapîtalîst pêk bîne. Tevgerên îslamî yên dewletgir û desthilatgir ku mirov dikare wan weke tevgerên ji rêderketî bi nav bike, bi para xwe ya heqîqetê ya paşamayî ji sosyalîzma pêkhatî bêhtir îdeolojîk bûn. Lê dîsa jî diyardeyên çeloxwarî bûn û ji têkçûnê rizgar nabin. Avahiyên civakî û îdeolojîk ên bêhtir li Misirê, li Zanîngeha El Ezherê bi rêûresma Sunnî, li medreseyên li bajarê Qûmê yê Îranê bi rêûresma Şîa xwe modern nîşan didin, bi para xwe ya heqîqetê nêzî berniga modernîteya kapîtalîst a lîberal jî nabin. Tevî ewqasî hewldan û berxwedanên wan li dijî Îsraîlê ku kakilê hegonomîk ê modernîteya kapîtalîst a Rojava ye, hemû bibin yek jî dîsa dawiya wan bivê nevê wê têkçûn be. Sedema vê jî ne sîlehên nukleer ên Îsraîlê ne û ne jî serdestiya wê ya teknolojîk e. Li gorî tehlîla dawî ji ber para wê ya heqîqetê ye. Para heqîqetê ya Îsraîlê bi rêxistin kiriye qat bi qat ji ya yên li hemberî wê zêdetir e. Her çi qasî mirov guman nake ku ew dixwazin xwe weke cîhaneke cuda nîşan bidin jî, lê ji bo cîhaneke cuda kengî bi para xwe ya heqîqetê ji cîhana modern a kapîtalîzmê bibihurin, hingê wê karibin îdia temsîlê ya jiyaneke ango modernîteyeke civakî ya para wê ya heqîqetê zêdetir bikin. Eger ev nebe, îdiaya modernîteyeke cuda ji îdiayeke pûç wêdetir naçe. Eger bibe jî wê bibe varyanteke rêûresmê ya maskeya modern daye ber rûyê xwe. Bi kurtî, rêwresma çandî ya îslamî weke modernîteyeke cuda nîşandan, ji mijûliya qelpezanên ji berhemên kevin berhemên qelp çêdikirin û difirotin wê cuda nebe. Nexasim roja me ya îro îdeya desthilatdariya fermî ya Îranê di warê modernîteyê de bi rewşa heyî ji qelpezaniyê wêdetir maneyê xwe nîne û şansê jiyanê nade. Modernîteya demokratîk a ku me di parêznameya Îmraliyê de hewl da guftûgo bikin, li ber rohniya van rexneyan em dikarin bêhtir rast terîf bikin. Serê pêşî divê rexneya modernîteya demokratîk a sosyalîzma pêkhatî rast were fêhmkirin. Ev rexne ne redkirina sosyalîzmê ne, ne jî qebûlkirina wê bi awayekî dogmatîk in. Weke ezmûnekê ji hev derdixe û heqîqeta wê ya modernîteyê ya antîkapîtalîst bi awayekî cewherî qebûl dike. Bi awayekî teorîk û pratîk antîmodernîzma sosyalîzma pêkhatî dinirxîne, ji şaşiyên wê dibihure û rastiyên wê bi awayekî cewherî qebûl dike. Çanda ji rêûresmê ya Rojhilata Navîn bi awayekî zanistî analîz dike û heqîqeta di wê de weke çavkaniya herî girîng rojane dike. Modernîteya demokratîk bi tenê utopyayek di derbarê paşerojê de nîne. Pala xwe dide çandeke ji rêûresmê ya hezarê salan. Rastiya rojane ya vê çandê civaka heyî bi xwe ye. Ev civak çiqasî bêçare û bêçareserî hatibe hiştin jî dîsa rastiyek e. Ji ber ku rastiye jî parek wê ya girîng a heqîqetê heye. Analîzkirina wê vê parê îfade dike. Divê mirov rêûresmê bi muhefazekariyê re tevlîhev neke. Muhefazekarî rêûresma civakê bi xwe nîne. Ya rastî nûneriya rêûresma serdest e ya ku li hemberî lîberalîzmê hewl dide xwe bigire û têkçûye. Modernîteya demokratîk a pala xwe nede rêûresmê, mirov nikare weke modernîteya demokratîk behsa wê bike. Rêûresma civakî rastiya dîrokî ya modernîteya demokratîk e. Çiha ku civaka bêdîrok nabe, modernîteya demokratîk a bêdîrok jî nabe. Divê mirov rexneyên tevgerên ekolojîst û femînîst li modernîteya kapîtalîst girîng bibîne. Ekolojî ji xwe weke zanista hawîrdorê ya bûye qurbana endustriyalîzmê antîkapîtalîst e, yek ji çavkaniyên bingehîn ên modernîteya demokratîk e ku dest jê nabe. Gavavêtina femînîzmê tevî hemû kêm û kurtiyên xwe bi qasî ku alîkariya heqîqeta jinê kiriye hêja û bi nirx e. Modernîteya demokratîk bi xwe jî rastiya jinê analîz dike û xwe dike heqîqet. Tevî vê yekê, ji bo ku rexneya femînîst û tevgera wê bike, parçeyekî xwe yê dest jê nabe xwe nêzîkê wê dike. Belkî mirov bibêje parçe rast nîne. Jina azad weke kirdara sereke ya jiyanê tevlî sîstema xwe dike. Di çarçoveya şer û guftûgoyên modernîteyê de hêsan dibe ku mirov pêşbîniya çarenûsa modernîteya kapîtalîst di çanda Rojhilata Navîn de bike. Di tevahiya hewldanên me yên analîzê de xuya dibe ku ev çarenûs ê bi xwe diyar nebe. Kengî bi tesewura modernîteya alternatîf a îdia wê ya heqîqetê ji wê bi hêztir hebe wê karibe jê bibihure. Mirov vê jî bi rexneyên modernîteya demokratîk li hêmanên bingehîn ên modernîteya kapîtalîst, bi rexneyên tevgerên femînîst, ekolojîst, çanda ji rêûresmê û sosyalîzma pêkhatî yên li wê kirin û nikarîbûn ji wê bibihurin, bikin yek û bi vî awayî mirov dikare hêza çareseriyê ya hêmanên bingehîn ên modernîteya demokratîk nîşan bide. Mirov li gotinên di vê mijarê de hatine gotin hemûyan di çarçoveya rizgarbûna ji pêxîrtengiya civakî ya Rojhilata Navîn de bifikire, mirovê karibe pêşbîniya çareseriya muhtemel bike. A. Teoriya Neteweya Demokratîk hêmana sereke ya çareserker a modernîteya demokratîk e. Ji bilî teoriya neteweya demokratîk teoriyeke din nîne li dijî teoriya dewleta netewe ya modernîteya kapîtalîst civaka mirovatiya gerdûnî mîna serjêkeran hûr hûrî kirî civakê ji nû ve bigihîne hev û di nava azadiyê de li cem hev bigire. Teoriyên din ên civakî li hemberî pirsgirêkên roja me ya îro ji roleke marjînal pê ve nikarin bi roleke din rabin û maneyekê îfade bikin. Teoriyên lîberal ên kapîtalîst li şûna ku nexweşiyên kanserolojîk ên ku kapîtalîzmê li serê mirovatiyê dewamî kirine çareser bike û civakê bigihîne tenduristiya wê, bi tenê bi dayîna hinek dermanan temenên nexweşê kanserî piçekî din dikarin dirêj bikin. Bi tevahî çareseriyên ev teorî pêşniyar dikin, pirsgirêka mîna çiyan mezin dikin û bi vî awayî temenê modernîteya kapîtalîst hinekî din dirêj dikin. Bûyerên di sedsala dawî ya Rojhilata Navîn de diqewimin vî hukmê em didin piştrast dikin. Civaka Rojhilata Navîn tevahiya dîrokê heta beriya bi 10,000 salan di nava yekparebûneke çandî de jiyanek ava kir û di nava agirê şerê cîhanê yê yekemîn de ev jiyan ji aliyê hêzên modernîteya kapîtalîst ve bi awayê qesabekî hat hûrkirin û ji însafa cinawirên bi navê dewleta netewe re hat hiştin. Dewletên netewe bi awayekî herî berbiçav rewşa Levîathan îfade dikin ku di pirtûka pîroz de dewlet bi Levîathan re wek hev tê dîtin. Îcar ev dewleta netewe ya weke Levîathan tê dîtin bi derewên ji wan re polîtîka derve û hundir tê gotin rastiyan parçe dike, dadiqurtîne, ji vê jî wêdetir bi roleke din ranabe. Çanda civakî ya ketiye ser hev û ji aliyê dîrokî ve yekparebûneke mezin îfade dike, dabeşî parçeyan dikin, li ser maseya înkar û îmhayê radixin û ji vê re jî civaka neteweyî ya modern dibêjin. Çanda dîrokî û civakî çi qasî parçe kirin û bi vî awayî înkar û îmha kirin xwe ew qasî serketî hesibandin. Dewletên netewe yên bi rola qesabên modernîteya kapîtalîst rabûn, çi qasî karîbûn îmha û înkara rabihuriyê bikin û li şûnê saziyên ajan ên sîstemê û zîhniyetên oryantalîst serwer bikin, xwe li hemberî efendiyên xwe ew qasî serketî û bextewar hesibandin. Ji aliyê çanda Rojhilata Navîn ve di sedsala dawî de dabeşbûnên dewleta netewe û pêkanînên ji wan re polîtîka derve û hundir dihat gotin, bi awayekî giştî tevgerên qirkirinê ne. Ji zîhniyetê heta bi cîhanên ekonomîk tişta hatiye kirin ew e, yekparebûna rastiyê hatiye parçekirin û xistine rewşekê ku hêmanên modernîteya kapîtalîst karibin wan bixwin û daqurtînin. Bi tenê ji bûyerên îro roj li Iraqê diqewimin em dikarin gelek tiştan hîn bibin û bi hêsanî em dikarin pê sedsala dawî binirxînin. Teoriya neteweya demokratîk beriya her tiştî hûnandina cîhana zîhnî ya rawestandina bi vî şêwazê qesab, parçekirin û gurandina yekparebûna çandî ye ango hûnandina cîhana zîhnî ya rawestandina dewleta netewe û ji nû ve destpêkirina yekparebûnê ye. Teoriya neteweya demokratîk hewl dide cîhana çandî ya Rojhilata Navîn li bin têgîna Yekîtiya Neteweya Demokratîk yekpare bike û weke prensîp vê li pêş digire û bi nirx dibîne. Cîhana me ya çandî tevahiya serdemên dîrokê yên di wan de hat avakirin, bi tevahiya cihêrengiya xwe yekpare bû, divê ew weke alternatîfa modernîteya kapîtalîst li bin vê têgînê were yekparekirin. Em li sedsala dawî binêrin, rewş her ber bi parçebûnê ve beridiye. Qewmê Ereb bi tenê dabeşî 22 dewletên netewe nebûye. Her yek ji wan weke pro dewleta netewe misêwa dabeşî bi sedan zîhniyetên bi hev re nakok, rêxistin, eşîr û mezhebên bi hev re dijber bûye. Armanca felsefeya lîberal jî di çarçoveya mitîngeriyê de ev e. Ferdperestiya kapîtalîst ji bo civakê atomîze bike xwedî potansiyeleke bêdawî ye. Lewma teoriya neteweya demokratîk li ser riya diçe ji nû ve yekparebûna demokratîk û azad, yekparetiya bingehîn a prensîbî îfade dike. Ji ber ku me teoriya neteweya demokratîk di cildên din de analîz kiribû, em ê li vir zêde li ser naveroka wê ranewestin. Bi kurtî, li gorî vê teoriyê ji bo netewebûnê pêdivî bi têgihiştineke hişk a sînor nîne. Li heman mekanan û heta li bajaran neteweyên cuda di nava yekparebûnên cihêreng de dikarin xwe bi têgihiştina neteweyekî bi jorkomên neteweyan ava bikin. Bi vî awayî komên neteweyî yên mezin û komên neteweyî yên piçûk ên ji bo sînoran şer dikin, wê tevî hindikayiyan karibin di nava yekparebûneke neteweyî de bi awayekî wekhev, azad û demokratîk bimînin. Kengî bi tenê ev prensîp hat bicîhanîn, polîtîkayên sîstema hegemonîk ên parçe bike bi rê ve bibe û kîvroşk baz de tajî bigire wê pûç bibin. Ev prensîp di warê bicîhanîna aştiyê, wekheviyê û demokratîzekirinê de xwedî nirxekî ye û kengî bi van aliyên xwe hat bicîhanîn, Pêkanînên dewleta netewe yên gellac, şerûd, koleker, tebeqeker û destpotîk, faşîst, wê pûç bike. Bi vî awayî jî wê di warê çareseriyê de rola xwe ya serdest îspat bike. Mirov bi tenê dikare di zîhniyeta neteweya demokratîk, milliyetgiriya dewleta netewe ya tekperest û mutlaqker rawestîne. Ne bi tenê dabeşbûn û parçebûnên bêdawî yên ereban, ji bo ku parçebûn û dabeşbûnên bi heman rengî yên tirkan jî bêne rawestandin, prensîb û teoriya herî di cih de ye. Ji Balkanan heta bi Qafqasan, ji Asya Navîn heta bi Rojhilata Navîn, Tirkên li gelek deverên dinyayê bi awayekî dabeşbûyî, parçebûyî û çavkorî li pey xwedayê dewleta netewe diçin, li ser bingehê zîhniyetên metafizîk û pozîtîvîst ên oryantalîst pev diçin, dikevin qirika hev, lê karin bi teoriya neteweya demokratîk ji van bibihurin û li ser prensîbên wekhevî, azadî û demokrasiyê bigihîjin hev. Potansiyela Îranê heye her kêlî parçe û dabeş bibe, lewma dewleta netewe ji bo wê weke bombeyeke atomê ye ku di binê wê de hatiye danîn. Milliyetgiriya Şîa bi awayekî domdar dewletdariya netewe dijwartir dike û tevî canbaziyên wê yên modernîteyê hemûyan jî ev yekê parçebûn û dabeşbûna Îranê ranewestîne, bereva jî wê bêhtir bilez bike. Teoriya neteweya demokratîk nexasim ji bo Îranê weke derman e ku divê rojane were bikaranîn. Çanda Îranê û gelê wê li dijî modernîteya kapîtalîst berxwedêr in û bi tenê bi zîhniyeta neteweya demokratîk dikarin bigihîjin cîhana azadî, wekhevî û demokratîk a bi hesreta wê ne. Bi teoriya neteweya demokratîk Îran dikare reşkujî û komployên dewleta netewe yên bi hev din şerkirin pûç bike û bigihîje aştiyeke birûmet. Di roja me ya îro de yek ji felaketên herî mezin di warê asêmayîna dewleta netewe de li ser xeta Afxanistan-Pakistanê pêk tê. Her wiha bi vê ve girêdayî pirsgirêka Keşmîrê jî bi temamî ji ber dewletgiriya netewe ye. Pirsgirêkên Pakistan-Hindistanê, Pakistan-Bangladeşê ji ber heman zîhniyeta milliyetgir pêk hatine hê jî pêk tên. Çareserî û aştiyên dewleta netewe li gorî xwezaya wê rê li ber şer û çaresernebûnê vedikin. Ev mînakên berbiçav jî vê rastiyê têra xwe rave dikin. Li Afxanistanê xwestin modelên dewleta netewe yên hem komarger hem monarşîk hem jî sosyalîzma pêkhatî pêk bînin. Di encamê de civakeke Afganistanê ya ji hevdeketî û nikare dewam bike di nava şîdeta çavkorî ya ti prensîba wê nîne û çavsorbûyî de heye. Ji bilî têgîn û teoriya neteweya demokratîk ti zîhniyet û îrade nîne ku van koman ji nû ve bi rêk û pêk bike û bigihîne azadî û jiyaneke demokratîk. Pirsgirêkên civakî heta bi awayekî zîhnî ji hev neyên derxistin, bi awayê avabûnê çareser nabin. Zîhniyeta neteweya demokratîk ji Asya Navîn heta bi Hindistanê ji bo gel û çandên gelekî cihêreng çarçoveya yekparebûnê ya herî baş pêk tîne. Ji xwe gel û çandên li van mekanan tevahiya dîrokê li bin banên siyasî yên hevpar ên mîna konfederal û împaratoriyan mane, îdeal jî nebe, bi vî awayî hebûn û xweseriyên xwe karîbûne biparêzin. Milliyetgirî çi bi awayekî laîk û çi bi awayekî dîndarî bibe, heta zîhniyeta dewleta netewe dewam bike, bivê nevê civakê bêhtir ji hev de bikevin û li dijî hev şer bikin. Wê îslamiyeta îdia dikin ku gelekî pê ve girêdayî ne jî weke îdeolojiyeke terorê pêşkêş dikin û bi vî awayî vê rêûresmê jî gelekî neyînî dikin. Yekîtiyên neteweyî yên demokratîk çi qasî ku ji bo Îranê divê ew qasî ji bo van cografyayên berfireh pêşî herêmî û bi wê re di zik hev de li nava Rojhilata Navîn bêne pêkanîn. Dewletên netewe yên mîna Pakistanê ji niha ve gelekî ji hev de dikevin û alternatîfa vê ya herî di cih de projeyeke Yekîtiya Neteweyî ya Demokratîk a li nava Rojhilata Navîn e. Têgîn û teoriya neteweya demokratîk ji bo rastiya kakila hegemonîk a dewleta netewe Îsraîlê jî bi roleke heyatî ya çareserker radibe. Ji bo paşerojê du rê li pêşiya Îsraîlê hene. Riya yekê, bi xeta xwe ya heyî ji bo hegemonya xwe dewam bike hingê wê timî şer bike û bibe împaratoriyeke herêmî. Çawa ku tê zanîn ji Nîlê heta bi Firatê, heta jê jî wêdetir projeya Îsraîlê ya hegemonîk heye. Ev projeyek e ku piştî Împaratoriya Osmanî hatiye çêkirin. Her çiqasî di pêkanîna vê projeyê de gelekî gav hatibin avêtin jî di warê gihiştina wê ya armancê de hê jî kêm e. Di demên dawî de Îran derdikeve pêşiya wê û Îran jî bi heman awayî xwedî hesabên hegemonîk e û ev dike ku di navbera wan de nexweşî û tengezarî çêbibe. Di navbera wê û Tirkiyê de jî nexweşiyek heye lê nayê zanîn ka ev çiqasî cidî ye. Di vê qonaxê de mirov dibîne ku wê pêvajoyeke bi şer a hegemonya herêmî pêk bê. Bivê nevê ev pirsgirêkên ji ber dewleta netewe derdikevin holê wê mezintir bin. Hesabên hegemonîk ên li beramberî hev bi xwe rê li ber van pirsgirêkan vedikin. Ji bo Îsraîlê û gelên Cihû riya duyemîn ew e, ji nava çembera dijminan a her tim xurt dibe dikare derkeve, tevlî projeya Yekîtiya Netewî ya Demokratîk bibe û li ser vî bingehî ji bo gavavêtinê dikare bibe xwedî însiyatîf. Sermaya madî û entelektuel a li pişta Îsraîlê ji bo projeya Yekîtiya Netewî ya Demokratîk dikare bi roleke girîng rabe. Bi vî awayî hem dikare xwe weke neteweyekî demokratîk bêhtir têkûz bike, hem jî dikare vê li nava Rojhilata Navîn di çarçoveya Yekîtiya Netewî ya Demokratîk de pêk bîne û pê bigihîje wê aştî û ewlekariya mayînde ya gelekî hewcedarî wê ye. Felaketên herî mezin ên dewleta netewe rê li ber wan vekiriye, li Rojhilata Navîn di derbarê wan gelan de ye ku hewl dan wan qir bikin. Gelên Helen, Ermenî, Suryanî û Kurd ên li Anatolya û Mezopotamyayê zû ketin xefika miliyetgiriyê, tevî ku temsîla çandên xwecihî yên herî kevn ên dîrokê dikirin jî, ezmûnên 200 salên dawî yên dewleta netewe ew anîn ber tasfiyeyê. Miliyetgiriya neteweya serwer a bi awayekî çavsorî hewl da di nava sînorên hişk de civaka neteweyî ya homojen biafirîne, ji bo van gelan bi awayekî rastî veguherî felaketeke mezin. Eger têgihiştina neteweperestiyê ya modernîteya kapîtalîst nebûya, ev felaket jî wê pêk nehatana. Kapîtalîzmê elîta Tirkê spî afirand. Mirov nikare li bernameyên afirandina neteweyên homojen ji pêdiviya daneheva sermayê serbixwe bifikire. Ji aliyê kategorîk ve yên ji qirkirinê divê berpirsiyar bêne dîtin Tirk nînin, mîna li cem Elmanan demekê yên ku li pê kapîtalîzma milî çûn komeke marjînal bûn. Di vê de ne bi tenê para berpirsiyariyê ya miliyetgirên neteweya serwer e, di hişyarkirina cinawirê bi navê dewleta netewe de miliyetgirên netewa bindest jî para wan a berpirsiyariyê heye. Li gorî ku careke din pêkan nîne yên hatine îmhakirin ji nû ve bêne vejandin, bi tenê zîhniyeta neteweya demokratîk dikare yên mayî bi awayê wan ên hindikayî li ser piyan bigire. Mînak dema xwestibûn dewleta netewe ya Tirkê Spî li Stenbolê ferz bikin, ji bo tevahiya çandên dîrokî yên li bajêr fermana mirinê hatibû dayîn an jî terqîna wan hatibû xwendin. Eger bi temamî tasfiyekariya çandê pêk bê hingê dawiyê wê Stenboleke yek çand bimîne û ew jî faşîzma çandî bi xwe ye û ne tiştekî din e. De eger li Stenbolê zîhniyeta neteweya demokratîk pêk bê hingê bi awayekî eşkere Stenbolê di nava dewlemendiya çanda dîrokî de be. Mirov ji vî alî ve dikare li çandên Anatolya û Mezopotamyayê jî binêre. Bi tenê zîhniyeta neteweya demokratîk dikare tevahiya çandên dîrokî di nava aştî, wekhevî, azadî û demokrasiyê de li cem hev bigire. Her çand ê ji aliyekî ve xwe weke komeke netewî ya demokratîk ava bike, li aliyê din jî bi çandên din re ku di nava hev de ne, wê di asteke jor de bi yekîtiyeke neteweyî ya demokratîk bijî. Piştî ku ji têgihîştina neteweyî ya tekperest bihurîn wê bi xwe hewce nebînin ku hevdu bihelînin. Li şûna vê çawa ku di dîrokê de bûye wê di nava yekparebûna çandî de bi hev re bin. Eşkere ye ku êdî Ermenî, Helen û Suryanî wê nikaribin ji xwe re sînorên dewleta netewe xêz bikin û naçar in hebûna xwe dewam bikin, lewma alternatîfa herî di cih de zîhniyeta yekîtiya neteweyî ya demokratîk û avakirina xweseriya demokratîk e. Bi derengî be jî modernîteya demokratîk ji bo tevahiya gel û çandên di heman pêvajoyan re derbas bûne, penageheke zîhniyetê û xweseriya demokratîk jî modeleke ji nû ve bi gewdebûnê ye. Li herêmê mîrateya dewlemend bi tenê ji hebûnên etnîk û neteweyî pêk nayê. Dîn û mezheb jî komên li guhereke berfireh in. Mezheb û dîn bi şêweyên ji rêûresm û modern bi rengên nû digirin pirsgirêkeke cidî ya temsîlê ne. Dewletdariya netewe beşekê mezin ji wan jî tesfiye kir. Lê ji ber ku dewleta netewe bi xwe diheze, ev mîrateyên dewlemend ên çanda dîrokî bi tenê dikarin xwe di çarçoveya têgîn û teoriya neteweya demokratîk de îfade bikin. Hem ji ber têgihîştinên wan ên zîhniyetê hem jî ji ber şêweyên wan ên avabûnê, neteweya demokratîk û xweseriya demokratîk ji bo wan modela herî di cih de ye. Li dijî felaketa bi navê dewleta netewe, ji bo tevahiya qadên bi heman rengî yên civaka dîrokî, civaka netewî ya demokratîk garantiya jiyana aştiyane, wekhevî, azadî û demokratîk e. Li Rojhilata Navîn dewletdariya netewe Kurd parçe kirin, li her parçeyî jî îmha û asîmîlasyonên cuda ferz kirin. Lewma jî di vê tabloyê de rewşa Kurdan tam felaket e. Ne bi temamî dikarin bi fizîkî ne jî dikarin bi çandî tasfiye bikin. Kurd mîna ruhberekî demeke dirêj li ber ruh dide, diperpite. Gelekî wisa ye ku hema bêje mîna wî li dinyayê tune ye. Ne bi tenê ji aliyê zîhnî ve seqet bûye, ji aliyê beden û gewde ve jî hatiye parçekirin. Ji aliyê civakî ve jî rê li ber şêwazekî jiyanê yê birîndar vekirine. Ne jiyana ji rêûresmê maye, ne jiyana modern heye. Jixwe heta dema dawiyê jî mafê tercîhê ji destî wî hatibû stendin. Bêguman ev rewş ji ber dewletên netewe yên modernîteya kapîtalîst avakirî derdiket holê. Hewldanên Kurdan ên ji bo dewleteke netewe bi ser neketibûn. Lewma avakirina Kurdan a dewleteke netewe bi berjewendiyên modernîteya kapîtalîst re li hev nekiribû û di vî warî de şansê wan nemeşiyabû. Roja me ya îro dewleta netewe ya li Kurdistana Iraqê dixwazin pêk bînin ji nêz ve bi hesabên hegomonîk ên modernîteya kapîtalîst ve girêdayî ye. Dewleteke netewe ya Kurd a mînîmalîst dibe ku bi kêra sîstemê bê. Têkiliya wê ev e, dema sîstem bibêje li gorî berjewendiyê me nîne ji nû ve her kêlî dikare rê li ber tevkujî û qirkirinan veke. Min beşekî mezin ê parêznameya xwe ji diyardeya Kurd, pirsgirêka Kurd û çareseriya wê re veqetand. Rizgarbûna wan ji vê statuya xeternak an bêstatuyê ku me bi kurtî ji nû ve danasîn, eşkere ye ku bi tenê bi modela neteweya demokratîk dibe. Neteweya demokratîk û xweseriya demokratîk weke zîhniyet û avabûn rê didin ku bêyî dewletên netewe yên heyî bêne hilweşandin, çawa ku li gelemperiya dinyayê jî tê dîtin, rêveberî bêne parvekirin û jiyana bi hev re pêk bê. Ji bo vê jî ya hewce, rejîma destûra bingehîn a demokratîk e. Komara Kurdistan a serbixwe û yekbûyî a mentûya Kurdan e û alternatîfa wê Kurdistana Konfederal a Demokratîk e. Di çarçoveya vê alternatîfê de destê xwe nade sînorên heyî, berevajî sînorên heyî weke sedema Yekîtiya Neteweyî ya Demokratîk a Rojhilata Navîn qebûl dike. Di nava vê modelê de gelek komên çand û gelan dikarin xwe weke yekîtiyên federe bi rêxistin bikin. Li heman xwecihî, li heman bajarî her cure komên etnîk, dînî, mezhebî û cinsî dikarin di nava aştî, wekhevî, azadî û demokrasiyê de bi hev re bimînin. Kurdistana Konfederal a Demokratîk her ku modela xwe ya neteweya demokratîk pêk bîne, wê her parçeyê wê bi civakên cîran re jî karibe bi hêsanî yekîtiyên bi heman rengî pêk bîne. Eger em bifikirin ku pêkhateyên bi heman rengî li Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê çêbûne, hingê eşkere ye ku Kurdistana Konfederal a Demokratîk kakilê Yekîtiya Neteweyî ya Demokratîk a Rojhilata Navîn e. Her du diyarde şansê wan heye di zik hev de pêk bên. Jixwe yekparebûna civakî û dîrokî ya Rojhilata Navîn jî vê ferz dike û li gorî vê ye. Li aliyê din di van demên dawiyê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dixwaze projeya Rojhilata Navîn a mezin bixe rojevê lê ya rastî şansê vê projeyê zêde tune ye. Jixwe ev proje xwe dispêre dewletên netewe. Gelek projeyên bi heman rengî Rojhilata Navîn xistine nava tevlîheviyê. Projeya dawiyê jî rewşên rê li ber wan vekirine cuda nînin. Heta mentiqê dewleta netewe neyê terikandin, ti proje nikare Rojhilata Navîn ji pêxîrtengiyên kûr û pirsgirêkan rizgar bike, ji şer û pevçûnan dûr bixe. Hem Yekîtiya Ereb û hem jî Rêxistina Konferansa Îslamî bi sedema ku bi heman mentiqê dewleta netewe seqet bûne, ti pirsgirêk çareser nekirine. Ji zîhniyet û şêweyê avabûnê yê heyî nebihurîn, Şensê wan tune ti pirsgirêkê çareser bikin. Her wiha li dijî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hêza hegemon a xwecihî Îsraîlê hem Îran û hem jî Tirkiye bi Hizbullah û El Qaîdê şerên serdestî û bandorzêdekirinê dimeşînin û ev pirsgirêkan bêhtir dikin ku nikaribin ji nav derkevin û ji vê jî wêdetir bi kêra tiştekî nayên. Hesabên wan ên ji bo para xwe zêde bikin her kêlî dibe ku berevajî li wan vegerin. Bi tevahî van dek û dolabên berê û nû yên dewleta netewe Rojhilata Navîn xistin rewşeke darîçav. Bi navê em pirsgirêkan çareser dikin, em dîplomasiya sifir pirsgirêk dimeşînin, pirsgirêk bêhtir mezin bûne, ji navê nikarin derkevin û bûne mîna gulokeke lihevgeriyayî. Çawa ku me hewl da em nîşan bidin, ev rewşa Rojhilata Navîn eşkere ji ber dewleta netewe ye û ji ber şêweyê avabûnê ye. Dîsa me bi heman awayî eşkere dabû xuyakirin ku ji bo derketina ji vê rewşa kaotîk, zîhniyeta neteweya demokratîk a modernîteya demokratîk û avahiya xweseriya demokratîk, paradîgma nû û modela herî di cîh de ya wekhevîxwaz, azadîxwaz û demokratîk e. Modeleke ku riya aştî û ewlekariyeke mayînde nîşanî her kesî û her civakê dike. B. Ekonomiya komina demokratîk li hemberî meyla kara herî zêde ya kapîtalîzmê ku civak kiriye karker û koleyên bêkar, ji bo ji nû ve jiyaneke mirovane rêya çareseriyê ye. Ekonomî diyardeyeke tevahiya dîrokê her tim bi awayekî komin hatiye pêkanîn. Ekonomiya bê komin nabe. Maneya peyva ekonomiyê bi xwe jî qanûna komina malbatê ye. Ango weke malbat karûbarên kominekê yên ji bo debarê ne. Şêwazê heyînê yê civakê bi tevahî bi awayê kominê ye. Di dîrokê de ekonomiyeke bi ferd destpêkirî tune ye. Dîrok û civak ekonomiya taybet nas nakin û bi kêmanî bi qasî dewleta netewe cinawirek e ku kapîtalîzmê afirandiye. Ekonomiya taybet tevahiya dîrokê timî bi dizekiyê re wek hev hatiye dîtin û marjînal hatiye hiştin. Bi mezinbûna modernîteya kapîtalîst re weke kategoriyeke nû derketiye bazarê. Bi awayekî mîna mişkekî timî di binê erdê de mayî û bûye mîna pisîkeke derketiye rûyê erdê û ketiye nava bazaran. Di dîrokê de yên ji bo ekonomiya taybet an sermayeyê beziyane timî weke dizek hatine dîtin û kirine ku neyên dîtin. Bi mezinbûna hegemonya kapîtalîst re ev mişkên bûne pisîk li ser bazaran serweriya xwe pêk anîn û bi rastî ji bo civaka mirov bûn felaket. Bi tespîta gelekî di cih de ya dîroknas Braudel, kapîtalîzm ne ekonomî ye, yekdestdarî ye ku bi armanca karê li ser bazarê serweriya xwe çêkiriye. Çi kesayetên taybet bin çi jî yekdestdariyên dewletê bin yên li ser ekonomiyê serweriya xwe pêk anîn, pir baş serwext bûn ka çiqasî wê karibin kominê xira bikin ango rêxistiniya pêşî ya mirov a ji bo debarê têk bibin wê karibin dizekiya xwe bikin. Yekdestdariya taybet an yekdestdariya dewletê şêlandina ekonomiya komin e. Modernîteya kapîtalîst ji bo vê şêlandinê bike xwe dixe 1001 kiras û rengî û ev şêlandina wê hilweşandina bingehê kominê ango civakê ye. Bi tevahî nexweşî û krîzên ekonomîk bi ji hevdeketin û hilweşîna ekonomiya komin a bingehê civakê dest pê dike. Dîroka kapîtalîzmê dîroka hilweşîna ekonomiya kominê ye. Encam ew e, felaketa herî mezin a civakî ya dîrokê pêk hatiye. Jihevdeketin û hilweşîna ekonomiyê sedema rastî ya hilweşîn û jihevdeketina tevahiya qada civakî, exlaq û siyasetê ye. Jihevdeketina ekonomiyê jihevdeketina civakî bi xwe ye. Di vê rewşê de li dawiyê bermahiyên bêkar, bêexlaq û bêpolîtîka dimînin. Yekdestdariya dewletdar û taybet a kapîtalîzmê ev e. Ji ber vê ye di 400 salên dawiyê de li tevahiya dinyayê nexasim di serdema kapîtal fînansê ya roja me ya îro de pêxîrtengiya ji ber avabûnê derketiye asta herî jor û pêk tê di salekê de 400 milyon mirov bêkar hiştine. Ji hevdeketina di civaka Rojhilata Navîn bêhtir balkêş e. Ji hevdeketina 50 salên dawî yên jiyana kominê rê li ber bêkarmayîna topyekûn vekiriye. Civaka Rojhilata Navîn di ti dema dîrokê de ev qasî ji hev de neketibû. Ji xwe civaka Rojhilata Navîn hem ekonomiya komin pêşî pêk aniye hem jî bi qonaxa hegemonîk a kapîtalîst li nava dinyayê jê re pêşengî kiriye. Pêxîrtengiya roja me ya îro ketiyê bi têkçûna jiyana komin a ji 300,000 salî zêdetir bi aqlê xwe avakirî re hevmane ye. Ji ber vê sedema dîrokî ye ku felaketeke topyekûn bi serê wê de tê. Encamên felaketa bi serê wê de tên, bi ti felaketa hov a di dîrokê de qewimiye mirov nikare bide ber hev. Ji ber ku di ti dema êrîşên hov de jî jiyana komin her bingeh bû. Kes nedifikirî û kesî nedianî bîra xwe ku destê xwe bidiyê. Hovîtiya kapîtalîzmê ciyara pêşî bi mantiqê xwe yê herî îblîswarî aqil kir ku jiyana komin ji hev derxe û ji hev de bixe. Di vê de jî bi ser ket. Encamên vê serketina wê jî şerên 400 salên dawiyê, talanên mitingeriyê, ji kolekirina civakê bi awayekî klasîk xirabtir kolekirina civakê bi heqdestiyê û ji vê bêrehemtir jî bêkarhiştina civakê ye û bi vî awayî civak yekparebûna xwe ya exlaqî û polîtîk ji dest dide, dewrûber û hawîrdorê xira dike û tewazuna biyolojîk a dinyayê hildiweşîne, bin erdê vala dike, ser erdê qirêj û gemarî dike, ev jî felaket in ku bi serê av hewayê de tên. Eşkere ye ku ji bilî ekonomiya komunal a modernîteya demokratîk tedbîreke din nîne pêşî li encamên tehekumkar ên ekonomiya dewletdar û lîberal a modernîteya kapîtalîst bigire û ji heqê hilweşînên vê encamê derkeve. Divê mirov li ekonomiya komin weke vedîtin an doktorîneke nû nefikire. Ekonomiya komin planeke nû an projeyek jî nîne. Divê mirov wê weke şêwazekî heyînê ye civaka mirov an heqîqeta wê ya bêyî wê nabe fêm bike. Eger civak dixwaze li ser piyan bimîne û hebûna xwe dewam bike, divê û naçar e ku ekonomiya kominê bike bingehê xwe. Dema ku mirov dibêje naçar e yan jî divê wisa be, belkî ev gotinên şert qanûneke hişk îfade dikin. Lê ji ber ku bêyî ekonomî nabe û ev ekonomî jî bêyî komin nabe, li vir şertê divê û naçar e di cih de ye. Hegemonyadariya zîhniyetê ya jê re oryantalîzm tê gotin koka wê heta bi beriya niha bi sedsalan diçe. Belkî jî digihîje heta belavbûna çanda Greko-Romen. Seferên xaçperestan ên serdema navîn bi giranî şerên zîhniyetê bûn. Faktora sereke ya di mezinbûna Ewropaya Rojava de serdestiya wê ya di bîreweriya heqîqetê de ye. Wê ezmûna Rojhilat li gorî şertên xwe yên berbiçav fesilandiye û para vê jî di vê de heye. Serdemên Ronesans, Reformasyon û Rohnîbûnê têgihîştina li heqîqetê ya Ewropaya Rojava li nava dinyayê serdest kir. Bi qasî ku xwe analîz kir, dinya analîz kir, nexasim jî Rojhilata Navîn analîz kir û ji hev derxist. Kapîtalîzm li gelek bûyerên erênî yên nû derketin holê xwedî derket û li ser têgihîştina li heqîqetê jî yekdestdariya xwe ava kir. Di serê sedsala nozdemîn de yekdestdariya xwe ya li ser têgihîştina li heqîqetê ji zû ve ava kiribû. Bi serdestiya li ser têgihîştina li heqîqeta li Rojhilata Navîn destpêkirî gav avêt. Serê pêşî misyoneran ji nû ve keşifkirina herêmê dan destpêkirin. Paşê têgihîştina seyyah û lêkolînên zanyaran ên li herêmê weke ekoleke fikrê bi navê oryantalîzmê çêbû. Oryantalîzm hegemonya zîhniyetê ya şaristaniya Ewropaya Rojava ye. Ji sedsala nozdemîn û pê ve serxwebûna zîhniyetê ya Rojhilat ji dest çû. Fikrên oryantalîst serwer kirin. Elît û rewşenbîrên Rojhilatî jî ketin bin serweriya oryantalîzmê. Di serî de milliyetgirî bi tevahî versiyonên fikrê yên lîberalîzmê zîhniyeta Rojhilat dagir kirin. Tevgerên nû yên îslamî û tevgerên din ên fikra dînî jî di nava qalibên oryantalîst de çêbûn. Tevgerên dewletdariya netewe yên bi sedsala bîstemîn re pêk hatin, bi xwe saziyên ajan ên fikra oryantalîst bûn. Damezrînerên dewleta netewe weke ku gelek caran îdia dikirin xwedî fikreke serxwebûnxwaziyê nebûn û nikarîbûn bibin jî. Fikra çepgir jî di navê de li Rojhilata Navîn li ser bi tevahî formên fikrê yên di sedsala bîstemîn de mohra oryantalîzmê hebû. Her çiqasî li ser navê civaknasiyê ji tevahiya fikran re ku dihatin fesilandin heqîqetên zanista gerdûnî bê gotin jî bi xwe hemû oryantalîst in. Ji ber ku oryantalîzm bêhtir nêzî heqîqetê ye, ji qalibên zîhnî yên bihêztir e. Yên ku oryantalîzm rexne dikirin, para heqîqetê ya fikra wan li gorî ya oryantalîstan kêmtir bû û lewma bi ser nediketin. Mirov heman tiştî dikare ji elîtên desthilatdariya oryantalîstan re jî bibêje. Elîtên desthilatdariya oryantalîst, mînak elîtên weke John Turk, Cemîyeta Îttihad û Terraqiyê, hêza xwe li gorî zîhniyetên berê bêhtir ji zîhniyetên bihêz ên oryantalîstan digirtin. Ev yek ji sedemên sereke bû ku ew hem di dema meşrûtiyetê de hem jî di dema komarê de di şerên desthilatdariyê de bi ser xistin. Divê mirov baş zanibe ku çavkaniya hêza li pişt mîliyetgiriya Tirk oryantalîzma Rojava ye. Elîtên desthilatdariyê ji zû ve berê xwe ji Mekkeyê zîvirandibûn Parîsê û sedema vê ew bû fikra oryantalîst riya bihêzbûn û serketinê ji wan re vedikir. Bi avabûna dewleta netewe re fikra oryantalîst li cihê herî cor bi cih bû. Li ser tevahiya zîhniyetên din yekdestdariya xwe ava kir. Oryantalîzmê ne bi tenê di qada îdeolojîk de, di qada huner de jî yekdestdariya xwe ava kir. Exlaqê ji rêûresmê ji hev de xist û rê li ber qalibên etîk ên Rojava vekir. Ji nîvê duyemîn ê sedsala bîstemîn û pê ve çawa ku li gelemperiya dinyayê bû, li Rojhilata Navîn jî yekdestdariyên zîhniyetê heziyan. Şoreşa çandî ya di salên 1968 an de dest pê kirî di yekdestdariya oryantalîzmê de kun vekirin. Ji van salan re mirov dikare bibêje ew dem e ku zanistperestiya pozîtîvîst û îdeolojiya lîberal dest pê dikin serdestiya xwe ji dest didin. Bi awayekî bi lez jihevdeketina sosyalîzma pêkhatî di sala 1990 de serweriya fikra pozîtîvîst a lîberal jî bêhtir hejand. Nexasim zanistperestiya civakî derbeke mezin xwar. Yekdestdariya zîhniyeta modernîteya kapîtalîst cara pêşî bû ku bi awayekî cidî dihejiya. Gelek ekolên ji wan re postmodern dihat gotin derketin holê. Femînîzm, ekolojî, kulturalîzm û ekolên nû yên fikra çepgiriyê pêk hatin. Pêxîrtengiya ji avabûnê ya kapîtalîzmê ku di salên 1970 î de kûr bû, bi pêxîrtengiya zîhniyetê re pêk hat. Ev pêxîrtengiyek welê bû ku her diçû bêhtir kûr dibû. Yekdestdariya fikra berê bi awayekî welê hilweşiya ku careke din wê nikarîbûya ava bibe. Oryantalîzma ku varyanteke îdeolojiya lîberal bû ji vê hilweşînê para xwe girt. Serweriya fikrê derbarê Rojhilat de parçe bû. Di serî de Gordon Childe, Samuel Kramer û Andre Gander Frank gelek fikirdaran rola Rojhilata Navîn weke sîstema şaristaniya navendî derxist holê û alîkariyeke hêja bi şoreşa fikrê re kirin. Çiqasî sînorên modernîteya kapîtalîst û pêşketina Rojhilat bi sîstema şaristaniya navendî ve girêdayî nîşan dan, Ronesanseke rastî ya fikrê pêk hat. Fikrê me yên di derbarê siyaseta demokratîk û modernîteya demokratîk de ku bi parêznameyan her ku çû kûr bûn û xelek bi xelek berfireh bûn, bêyî ku haya me jê hebe bi rengekî fikrên van mirovan temam kirin. Nirxandinên di derbarê ji derketina holê ya sîstema şaristaniya navendî û heta bi rola wê ya di mezinbûna modernîteya kapîtalîst li Ewropaya Rojava de bi xetên sereke rast bûn. Li dijî zîhniyeta lîberal û oryantalîst bandora yekbûyî ya tevahiya van faktorên fikra şorişgerî ji salên 1990 ve rê li ber şoreşeke zîhnî ya bi lez vekiribû. Li ser parêznameyan bandora şoreşên van zîhniyetan bi sînor be jî bi giranî bi beridîneke fikra serbixwe û rengê şoreşê pêk hatiye. Li Rojhilata Navîn şoreşeke zîhniyetê ya ji mezhebên lîberalîzmê yên hem navend û hem jî yên rastgir û çepgir rizgarbûyî û ji oryantalîzmê bihurî gelekî girîng e. Divê neyê ji bîr kirin ku şoreşa zîhniyetê pêk neyê, ti şoreşa civakî bi awayekî mayînde pêk nayê. Varyanta dawî ya pênc cildên parêznameya min di derbarê şoreşa zîhniyeta li Rojhilata Navîn de mabesta me çi ye bi xetên sereke diyar dike. Li şûna dubarekirinê divê destnîşan bikim ku praktîzekirin girîng e. Fikrên gelekî hêja ango fikrê para wan a heqîqetê gelekî bihêz jî dema neyên bicîhanîn ti maneyê îfade nakin. Dinya alem hemû li ser şaşiyê yan jî li ser fikra para wê ya heqîqetê lawaz bi yek bin jî eger kesek bi tenê fikra para wê ya heqîqetê zêdetir temsîl bike wê karibe li hemberî hemûyan bi awayekî serketî xwedî li wê fikrê derkeve û wê karibe wê fikrê bigihîne serketinê. Dîroka mirovatiyê bi mînakên vê yekê tijî ye. Ya rê li ber vedike her tim hêza heqîqetan a serketinê ye. Fikrên heqîqetê îfade dikim pêkan e ku bêne tepisandin, bêne cezakirin lê ti carî têk naçin. Min û me di destpêkê de bi fikrên para wan a heqîqetê bi sînor dest pê kir. Her ku bi durustî me pratîk meşand, me para heqîqetê ya di fikrê de zêde kir. Dema ku me bi fikrên para wan a heqîqetê zêdebûyî pratîk meşand, bivê nevê pratîkên bêhtir serketî pêk hatin. Encama sereke ya divê mirov bigihîje ev e, heqîqeta mezintir û çalakiyên heyatî yê van heqîqetan rê li ber wan vekirî, dema hewce bike bi yek gotinê dest pê dikin. Mirov bi durustî bi gotinê ve girêdayî be û hewl bide wê bi jiyanê re bike yek û ji vê hewldanê negere, bivê nevê heqîqetê mezin bibe û di nava civakê de xwe weke serketina jiyana azad nîşan bide. Civak diyardeyên welê ne mîna erdên bi hesreta avê bi hesreta heqîqetê ne. Çiqasî ev hesret bigihîje miradê xwe, civak jî mîna erdên hêşîn bibin wê jiyana azad û demokratîk nas bikin. Zîhniyeta dêrê tevahiya serdema navîn xistibû serweriya xwe, modernîteya kapîtalîst bi saziyên zanîngehan ên alîgirê laîktiyê ev serweriya zîhniyetê şikand. Bi yekdestdariya li ser zanîngehan pêk anî, destketiyên zanistî, felsefî û hunerî yên serdema Ronesans, Reformasyon û Rohnîbûnê kir malê xwe. Ji vî alî ve sedsala nozdemîn di warê serweriya kapîtalîzmê li ser zanist, felsefe û hunerê de vebirîbûye. Di dawiya sedsala bîstemîn de li gorî pêxîrtengî û jihevdeketina di avabûna giştî ya sîstemê de, di vê serweriya bi qasî 200 salî dewamkirî bi xwe de jî pêxîrtengî û jihevdeketin çêbûye. Li hemberî teknîkên zanistî yên bi felsefeyê têne pêkanîn, zanistê girîngiya xwe ya berê ji dest daye, bi xwe veguheriye teknîkên lêkolînê yên hejmara wan nayê zanîn, huner jî piştî serdema klasîk nirxa xwe ya ekolbûnê ji dest da û bû enqazeke endustriyê ya daket asta metayeke hişk û çor. Di encamê de bûbûn amûrên erzan ên endustriyalîzm, dewletgiriya netewe û kapîtalîzmê. Bi vî awayî huner, felsefe û zanistê fonksiyona xwe ya bingehîn ango lêkolîna li heqîqetê û îfadekirina wê ji dest dabûn. Mabest ji pêxîrtengiya zanist, felsefe û hunerê qabîliyeta wan a lêkolînkirina vê heqîqetê û îfadekirina wê ye. Pêvajoyek bi heman rengî li Rojhilata Navîn di sedsala dozdemîn de bi serweriya dogmatîzma medreseya îslamî li hemberî felsefe, zanist û hunerê pêk hatibû. Li Rojava pêxîrtengiya di warê zanist, felsefe û hunerê de bi bêqîmetbûna oryantalîzmê li Rojhilata Navîn manedar bû. Ji vî alî ve bûyereke erênî bû, lê bi sedema ku rê li ber şoreşa zîhniyetê ya alternatîf venekiribû, rîskên wê hebûn. Tevî ku li herêmê li dijî zîhniyeta hegemonîk, şêwazê jiyanê û hunerê wê him pêşketinên bi sînor bûbin jî rê li ber şoreşeke bi kok venekiriye. Çawa ku di her qadê de dibe, pêxîrtengî di vê qadê de jî dewam dike. Rojhilata Navîn dikare rîskên vê pêxîrtengiyê derxistine holê veguherîne firsendan. Ji bo vê jî dikare şoreşa zanist, felsefe û hunerê ya li gorî hîmê dîrok û çanda xwe pêk bîne. ku îlham û ber dide hêmanên modernîteya demokratîk, neteweya demokratîk, ekonomiya bazara komunal û îndustriya ekolojîk. Ango dikare serdemên xwe yên Ronesans, Reformasyon û Rohnîbûnê pir zêde û di zik hev de yanî bi şêwazekî şorişgerî pêk bîne, praktîze bike. Di vê çarçoveyê de hewce nake ku Rojava teqlîd bike. Tevî ku mirov dikare destketiyên gerdûnî parve bike jî ya esas ew e mirov afirîneriya dîrokî û mekanî ya xwe nîşan bide û şoreşa xwe bi xwe pêk bîne. Şensekî şoreşa Kurdistanê ya li gorî têgîn û teoriyên modernîteya demokratîk tê pêkanîn jî ew e di dema pêxîrtengiya şêwazê zîhniyet û jiyanê yê modernîteya kapîtalîst de pêk tê. Di serî de şoreşên Fransî û Rûsî beşekî mezin şoreşên di sedsala nozdemîn û bîstemîn de ji wan şoreşan bûn ku nikarîbûn ji zîhniyet û şêwazê jiyanê yê modernîteya kapîtalîst bibihurin. Tevî hewldanên wan ên esîl û xeyalên wan ên ji bo alternatîvbûnê serketinên wan bi sînor bûn. Bê guman li pey xwe mîrateyek hêja, destketiyên zîhniyetê yên hê jî para wan a heqetê gelekî zêde û nirxên etîk estetîk ên jiyanê hiştin. Şoreşa Kurdistanê van destketiyên hêja yên jiyan û zîhniyetê dikare bi pratîka xwe re bike yek û şansê xwe baş binirxîne. Li dijî hêmanên modernîteya kapîtalîst kara herî zêde dewleta netewe û îndustriyalîzma ferd û ferdperestiya bi dafikan barkirî heqîqetê dadiqurtîne û bûye mîna cinawirekî çavsor ê gelekî zêde dixwe, neteweya demokratîk, ekonomiya komînal û îndustriya ekolojîk di zik hev de bêne meşandin û bibin şêwazekî jiyana civakî, pêkan e ku ferdê demokratîk û sosyalîst pêk bê. Şoreşa Kurdistanê dikare şoreşa xwe ya zîhniyet, etîk û estetîkê gelekî kûr bike û bike malê ferd û bi vî awayî li nava gelên Rojhilata Navîn belav bike. Dikare bi şoreşa xwe alîkariyeke girîng bi çanda dîrokî ya Rojhilata Navîn re bike ku her tim xwe bi yekparetî û gerdûnîtî nîşan daye. Ji bo vê mirov dikare jiyanê bi xwe û her qada wê weke dibistanekê binirxîne. Ferd û gelên her tiştê xwe ji dest dane, şansekî wan bi awayekî erênî jî ew e, nirxên şoreşî bi awayekî bi azadî, etîk û wekhevî barkirî dibînin, mîna bên li wan çikiya be hilmê dikişînin nava xwe û qebûl dikin. Bihêlin bila verşiya modernîteya kapîtalîst bi me nebe. Gelekî baş e ku bi me nebûye yan jî pir kêm bi me bûye. Ya herî bi heybet jî ew e, em li gorî xwezaya xwe ya civakî û bandora xwe ya ferdî, nirxên modernîteya demokratîk, neteweya wî ya demokratîk, şêwazê wê yê ekonomiya komînal û jiyana ekolojîk, zanista wê, felsefeya wê û hunerê wê bi awayekî azad wekhev û demokratîk parve bikin û bikin malê civakê.